Allahümme la ilme illa ma allamtana ve la fehme illa ma fehemtana. Dersa me îro car din ji kitêba me deriyê ewil Babul Îxlas. Îxlas di emel de çiqa feyda wê li emel heye û îxlas di emel de jî nemînê çiqas ew emelê ha zirara wê heye. Destpêkê de ulema dibêjin en emelê qelba emelê mezin îxlas e. Yani emelê qelba çi yani bê wê nakê mêj qebûl nabe. Bê vê mêj qebûl nabe, zika qebûl nabe, hec qebûl nabe. Emal hinekana bi desta dibin, nega dibin. Wek mêjî bi hereket bê, wek tewafê bi hereket bê, wek hecê bi hereket bê, wek zikatê hereket bê, bi mal divê. Ev nabê ca ev emelê ha di qelb de ye û ev emelê ha peyde nebê kesî nikare emel qebûl nabê. Û ev emelê ha ku ji qelb jî derkeve mîna emel weke mîna hiriyê ye. Tu wezna wê di teraziya xêra de tune ye. Rebbil Alemîn daîm li qelbê ebdê xwe dinerê. Dema ku dibînî îxlas û emel peyde nebê di wî emelê ha de, Xwedê Teala Ezze we Cel vê emelê qebûl nake. Nexasim ku ji însan emel bike ji bo wî wesfedana alemê ji navî wî re. Xwedê Teala dibêje, Wa ma umirû îlla liya'budullaha muxlisîne we lehu'd-dîn. Xwedê Teala emir nekiriye alem îbadetayê bike îlla muxlis. Kesî ji Xwedê Teala re şerîk çê neke. Ana însanekî Xwedê Teala şerîka re çêke. Vê mîsalê dibêjin. Wê Xwedê Teala emelî qebûl kî? Qebûl nakî. Xwedê Teala şirîka ji xwe qebûl nakî. Hedîsekê hebî jî ena agna şuraka yani şirk. Gotî ez ji her kesî ne mihtacî şirîk em. Xwedê Teala Ezze ve Cel. Wextê Rabbê alemê şirîka qebûl nakê di wehdaniyetê de tewhîdê de Xwedê Teala şirîk qebûl şirîka qebûl nakê ji emelê salih de jî emel de jî. Yani mesela tu li mêjkê ji wî alemê Ev jî şirk e. Şirka biçûk e zaten. Şirk û hedîs pê heye pêxember got heya we şirkê biçûk hebe got çi ya? Got riyakarî. Vê jî îxlas dijminê riyakariyê ye û riyakarî dijminê îxlasê ye. Çi emel bê ku ne ji vî Xwedê bê Xwedê qebûl nake. Kesî nikira mêj bê, hec bê, zikat bê, zikrê Xwedê Teala bê Xwedê qebûl nake. Wextê tu li mêj kete jilka xwe danî tê ewlî ke qelbê xwe paqij bikî. Ji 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 sîsa şubheta alemê û muraqebeta alemê û medha alemê û wesfedana alemê. Xwedê Teala dibêje Ezze we Cel ve huvel heyyu la îlahe illa hu Xwedê Teala sax e, yeke Xwedê ye. Fed'ûhu muxlisîn lehu'd-dîn. Gazî Xwedê Teala bikin wî tenê, gazî Xwedê Teala tenê bikin. Gazî kesî nekin ji Xwedê Teala pê ve. Ya fulan ya fulan nîne. Ya Rab, tu bê ya Rab. Ez daîm bêjim îde ste'ente ste'in billah. Pêxember got te xwest ji Xwedê bixwaz. Te dua ke dua ji Xwedê bixwaz. Îhtîyac xwe ji Xwedê Teala bixwaze. Belê. Em ê vê nizamê îxlas çi ye? Îxlas Îmamê Mennawî Xwediya Feydul Qedîr gotiye terku riyai fi ta'a. Gotiye îxlas mirov tirka riyakarî bike taetê de. Riyakarî çi ye riyakarî? Mirov tiştekî bike ew emel eslê xwe ji Xwedê re ye, vêca mirov ne ji Xwedê re bike. Belê. Gotiye, Ve texlîsul qelbî min kullî şewbîn yukeddiru safa'ehu. Mirov qelbê xwe, pa dilê xwe paqij bike, tiştê ku vî qelbê ha girik bike, şîlo bike. Ve qîle û hatiye gotin, El-îxlasu emelun yu'înu alel xelas. Gotin ehlê ilmê, heçikî îxlasa emeleke mirov qurtar dike. Û gotina, El-îxlasu el-xelasu an ru'yetil eşxas. Gotî îxlas ti ji nerîna alemê xilas bê. Û gotina tesfiyetul emelî min et-tuhmetî wel-xelel. Mirov emelê xwe paqij bikê weke mîna mirov hingiv bê ne hingiv û dihilênin. Çi dikin tesfiye dikin. Çi dikin sozgêşê dixin. Ji bo şana hingiv cîkî bînê, pîslik li cîkî mînê, bimêne çi hingivê safî. Bêje îxlas çi ye? Eyn îxlas sozgêş e ha. Emelê te li bêjingê dixê. Ev emel bêjin dike. Tiştekî ne ji bo Xwedê hebe ser mîne, qebûl nabe. Cercanî gotiye, Îxlas en la tetluba li emelike şahiden geyr Allah. Bêje emelê ku tu dikê ji bo Xwedê gereke tu kesî ji kesî re neke ji xeyrê zatê Xwedê. Û gotina El-îxlasu tesfiyetul a'mali minel kudurat. Gotiye paqijkirina emel ji qirêjê ye. Qirêj çi ye? Şubhet e. Mirov riyakarî hebe, wesfedana aleyê bike. Û gotiye, Sitrun beynel ebdî we beynellah. Îxlas perdeka di navbeyna Xwedê û ebdî wî de. Kes nizanê ji melekete heta binivîsê yek. Û ne şeytan ku xira bike û ne bayê. Qefa mirov qe hewa, ittiba'ul hewa, go wê ji rê bibê. Îxlas înce Xwedê Teala tenê pê zanibê. Hezretî Aîşe radiyallahu anha Xwedê Teala jê razî be ji dê bavê wê ku Pêxemberê Xweda aleyhi salatu weselam gotiye Inna Allaha yuhibbu Xwedê Teala ji we hez dike, ji kî hez dike ku emelek kir Emelekî heqî bidî, limêj bê, zikat bê, zikir bê û îşê dinyayî jî bê, îşê alemê jî te kir rast bike. Ez ê mîsalekî bînim. Îro te cimekî dişixulî, bayekî dişixulî. Gotiye biner tîvî dîwarê min lêkê, tîvî xanî ha lêkê. Ez zor bim xanî ha nakê, kêmanî ke ez ê xira kim. Ev ê çi bike bi camêr? Heta jê bê wê çimintwa xwe rast dînê, perekê tê xwe dînê, dorayê paqij kê, dorayê herê werê. Çima? Ew zanî ku xwediyê xaniyê were çi bikê? Qebûl nake. Rebbê alemê lillahil mesel a'la. Wê tu jî emelekî dikê yan xweşik bike yan kokten neke. Te kir ji Xwedî Teala re xweşik bike. Pêxember gotî aleyhi salatu weselam dema jî pirsîn got ya Resulallah men men es'adun nasi bi şefaetike yewmel qiyame kî însan bêtir kêfxweş dibê bi şefaeta te roja qiyametê. Got pêxember xwedî got ev jê pirsîn ev Hezretî Ebu Hureyra bû got wallah pêxember got wallah min dibihîst got min got belkî sankî kes vê pirsê nagihişte pê ve. Got ev pirseha nake min bawer neke neke pirsê bikin. Kî bêtir kêfxweş dibe şefaeta te. Got ya Ebu Hureyra leqed zanentu La ehed yes'elunî min hadel hedîs. Ku bawer neke ez vê pirsa ji min kê. Birî te. Lima ra'eytu min hirsike al hedîs. Bi hingî bî tu rastî, tu hedîsê digerî, tu li ilm qetî min dayê tê pirsê bikê. Ya Ebu Hureyra got însanê bêtir kêfxweş dibe şefaeta min roja qiyametê ê got ji dilê xwe bêje la îlahe illallah. Ji vê ew kî kelîmeta tewhîdê got dilê te dihebê roja qiyametê ev kefîl e ku tu ji agir xilas kî. Çi qat gunehkar bê ku bawerî te bi Xwedê Teala were, Xwedê Teala te xilas kê. Lê ku bawerî bi Xwedê Teala nebê û tu li mêj kê weke Ebdullahê kurê Selûl, weke Uqbayê kurê Muît, weke êdî û êdî munafiqê dora Medînê li camiyê mêj dikirin. Mêja xutbeyê dikirin, mêja eşayê dikirin, mêja mêja nîvro dikirin. Mêj dikirin lakin Rabbê alemê hetka wan bir, cem pêxember sitar ser wan rakir, pêxember bi wa bihîst, got Huzeyfeyê kurê Eman, got ev munafiq in haya te ji wa hebe. Xwedê Teala Ezze we Cel hetka wan bir. Ê got bêje la îlahe illallah muxlisan ji qelbê xwe Xwedê Teala ew wî însanî hewî efû kê. Seîdê kurê Cubeyr ji tabiîya ya, gotiya El îxlasu en la yuşrike fî dînîhî. Îxlas tu keşî neke şirîk heval ji Xwedê Teala re. Ve la yuraî fî emelîhî û tê emelê xwe ne ji bî alemê bike. Yanî mîsalekê ji te re bêjim. Ulema dibêje însanê ku ji Xwedê re emel nake ji bî alemê dike. Bi mîna wî mîna însanekî çû çarçiyê. Çû ku çû sûkê. Li ser pişta xwe çi kiriye torbeka. Torbê tijî kevir e. Xwedê wekîlê te bê. Tiştê tune ji kevira pê ve. Ema alem nizanê kevir tê dê. Alem bêje çi? Bê maşallah çiqakî sîvî tijî ev çi tê dê helo. Ema Xwedê Teala zanê kevira. Evê hanakî mînay mîna kera. Kemethelil hîmar yehmilu esfara. Weke mîna kerê. Çiqat li kitêba pişta kerêkê fêdê jê kî? Na. Evî çi em piştayî bê boş e. Ne ji Xwedê re kiriye. Riyakarî jî were barekî giran e. Barekî giran e. Roja qîmetê xêr jî te didine. Yanî xwe teebênê, li mêj dikê û tê cemaetê û tê taetê û diçê hecê û divegerê û tê umra û divekerê û zikata xwe dê ji wî alima sîbî dê. Xwedî wekîla weke heriyê ha. Roja qîmetê te rajê ê pamûqî heriyê tu dênê teraziya xêra wellahî bifikî de ti xêra wî nakê tune. Ê Xwedî Teala Ezze we Cel wa emelî wî ku ne jê re kirî roja qîmetê mîna rokê tu bayê Wilo firtoneka û tu rajê wê kelpikê kayê tu bidêrî. Helo emel xêra wê tune ya. Bidî îxlas ku ji emel derkevî mala xwediyê xwe wê xirab kê. Îbn Ebî Şeybe got ji Hezretî Îsa eleyhî selatû weselam pirsîn got ya ruhê Xwedê got ya ji ruhê Xwedê şagirtî got ya ji ruhê Xwedê ku kesê muxlis kî ne? Got Hezretî Îsa bersiva da got Ellezî la ye'melu lillah. Ê ku ji bî Xwedê dike benda alemê namîne heta bêjin Xwedê xêra te mezin ke. Îro yek xêrekê bike benda alemê ya. Ku bi alemê bêjî Mehmedê bavê te ez nerehet im. Ku tu ji Xwedê re dikî. Çima tu benda alemê dimînî? Çima tu benda alemê dimînî heta bê Ehmedê bavê te? Wele ne bê Ehmedê bavê te. Ulema dibêjî te xêrê kir benda xwediyê xêrê nemîne ku bê ji te dua bikî. Heta hin ulema bêjî duayê jî nexwaze. Muqabilî xêra xwe dua jî nexwaze. Te ji wî re de tu ji xwediyê re de, min ji xwediyê re de. Oza çima tu dua jî dixwazî? Dua tistî Rebbil Alemîn de ye. Bê ku dua jî xwe Teala qebûl kê. Belê. Got Îsa aleyhisselam got ê ku emel dikê ji bo Xwedê Teala naxwaze alem wesfê wî bidê. Zenûn el-Misrî rehma Xwedê lê bê gotiye alem giştik mirî ne illa alim. Bîçka dinê subhanallah melakî beriya du saeta ev firj min kir. Got Seyda got pêxember gotiye heleke nas illa el-ulema got helaka alemê çû illa alima. Got ve hedîse ne hedîse min got la ne hedîse. Subhanallah min got ne hedîse min got ulemayê hanake bi hedîs ha gotin mewdû e hedîseke derew e. Lakin mana wê rast e min got nayê bîra min yekî gotiye heleke nas illa el-ulema eva ew gotin haya. Subhanallah vê eva min dîbînim. Gotiye Zenû Misrî gotiye alem giştik mirîne illa alim. Û alim giş raketîne illa alimê bi emelê xwe bikê. Û alimê bi emelê xwe dikê gijî têne xapandin bi emelê xwe illa însanê muxlis. Ê muxlis jî gotiye rewşa wa zor e. Kê min îxlas xilas kir? Subhanallah. Belê. Rehma Xwedê lê bê Zenûn Misrî gotiye çi? Gotiye bizanin. Gotiye emelê we ji we re paqij namînê heya ku win nerîna alemê ji qelbê xwe derxin. Heta ku win emelê xwe paqij neke ji bo Xwedê. Ê ku hêvî nake ku emelê Xwedê qebûl kê û nizane Xwedê Teala wê qebûl kê qebûl nake û ê ku hesab ji Xwedê Teala re neke bêje bila ti carî vî emelê ha neke nan emelê ha zirara jê Xwediyê xwe re. Belê. Ebû Suleyman Daranî ji ulemayê salih e gotiye Îza exlasa el-ebdu inqata'at anhu atharatu el-wesawisi we-riya. Gotiye ku heme însan nabeyna Xwedê Teala rast bike û emelê xwe paqij bike û ji bî Xwedê re bike bê wellahî navê weswesê pêr namîne. Navê weswesê wellahî pêr namîne. Îbnul Fercî gotî el-îxlasu fîhî thalathu eqawîl. Bijî heçikê re îxlasa bi sê gotinê ulema tê de hene. Yek, rastiya dil ku sewaba xwe bixwaze ji Xwedê. Di îradetu îxracil emelî min kulli şubha. Te emelê xwe paqij kir şubheta. Şubheta ji bo alemê, şubheta ne ji bo Xwedê, şubhetê ku xirab bike. Asya la yuhibbu hemdel mexluqîn wela zimmehum. Xwedê emel dike. Naxwaze ne alem wesfî bide û naxwaze alem qalayî bi xirabiyê jî bike. Ev her sê ruknê îxlasê ne. Îmamê Cuneyd ê Bexdadî, Xwedê rehma xwe lê ke, gotineke bi şewat bêjê Xwedê Teala me nexê bin vê gotinê de. Gotiye lew enne ebden, bêjê kolek, were huzûra Xwedê Teala bi dîndariya Adem, bi dîndariya Adem, feqîriya Adem, hejariya Adem yek û zihdbûna Îsa, Îsa çawa çima Hezretî Îsa dibêje hatiye malê wê di vir de bisekine Hezretî Îsa hatiye malê gotiye yek pîrek li devê xanî paqij dike. Îsa gotiye tu kî? Gotiye tu halo qebîhî pîreke qebîhî. Got tu min nas nake? Îsa got na. Got ez dinya ma. Îsa got ma tu nizanim tu berdayî. Got her sê telaqê dane û jê qera. Yani Îsa zehedê Xwedê bû. Hem pêxemberê Xwedê hem zehed bû. Vêce Îmamê Cuneydê Bexdadî bêje ê got were huzûra Xwedê Teala bi feqîriya Adem. Û rehma Adem û dilovaniya Adem û zuhda Îsa û sebra Eyûb, Eyûb 17 sala nisaxiyê ketiye hûn zanin 17 sala. Wa taetu Yehya û Yehya got ji Xwedê Teala re Ezze we Cel nezewiciya û mêj û taet kiriye û rastiya Hezretê Îdrîs û merhemeta Îbrahîmê Xelîl û exlaqê Muhammed aleyhi selatu weselam Biner, exlaqê pêxembera timam xwe re anî. Ji Adem, ji Îsa, ji Eyûb, ji Yehya, ji Seyîdê kaînata Muhammed Mustafa aleyhi selatu weselam. Exlaqê van û zellikê wan û kabê taybetmendiyê gişe anîn huzûra Xwedî Teala roja qiyametê. Tamam. Çê bû û di qelbê wî de Careke tenê ji bo yekî emel kiribe Xwedê Teala wî kişek qebûl nake. Weka ew zelika qebûl nake. Got ser exlaqê Adem bê aleyhî selam. Exlaqê û exlaqê Muhammed bê sallallahu aleyhî ve sellem. Lê got emel kiribe ne ji bo alemê Wellahî ev emelê ha û ev exlaqê ha tu şefaetê jê re nake. Zennûn bêje Xwedê Teala rehma xwe lê ke. Gotiye, Lem ara şey'en eb'ese li telebil îxlas, wê tiştekî ku rastiyê ji îxlasê ji mirov re bihêlê û rast bikê tune weke mirov tena xwe bimînê. Ez ê pirsekê kim. Mesela nuqteyê rojiya Remezanê ulema dibêjin bi gotina riyakarî nakevî meha Remezanê. Riyakarî dikevê rojiyê de, dikevê mêjê de tamam. Alem mêj dikê ji wî alemî bola tê camiyê mêja xwe dirêj dikê. Riyakarî dikevê xwendina Quranê dengê xweş dikin. Riyakarî dikevê zikatê bi alem bê comerd e. Riyakarî dikevê heta mirov şehîd herê. Ji bo mêrxas e lê riyakarî nakevê rojiyê de çima? Hûn zanin çima? Mîsalekê ji min re bên. Çima riyakarî nakevê rojiyê de? Ma wan çi diheb li vir in? Wextê hûn tena xwe dimînin kes dora avê we dixwin. Ha wê xilas e. Ew îxlas. Ew îxlas. Go yek bêjî tu şer rojiya xwe bixwe ji te heqa malê dunya tu wallah ez nadim. Çima ew îxlas. Subhanallah. Vê ew kê sehabiyê pêxember aleyhi salatu weselam. Go şer jê kiriban terka pêxember nedikir. Muxlis bûn pêra. Ma Hazreti Ebu Bekir radiyallahu anhu ma wextê go keta Hîrayê de wextê çiqûra Ma'rû lingê xwe danî serê û digo ling danî pê ve da ling danî pê ve da bî xwe diyo ling danî pê ve da ling danî pê ve da hêstî çaçe hatine xwarê pêxember fehm kir got ya Ebu Bekir got lingê xwe rake got kî weke te tehemûl dikî got ya Resulullah got ji bo te tehemûl dikim û zê tehemûl jî kim yani çend cara Ma'ar pê ve da lingê xwe diranekir heta pêxember lingê xwe destê xwe ser lingê Ebu Bekir biriye lingî rehet bûye û zemanê ku pêxember me Ebu Bekir digot ev lingê ba ketî û lingê ku pêxember destê xwe ser be got netêşe. Subhanallah. Îxlas mana ku îxlas nake rojî rojî riya nakevî de em tena xwe dimîn em ê em ê rojiya xwe rakin. Ha bi mana îxlasê gelî bira. Ha vêca îmamê Zennûn Xwedî Teala rehma xwe lê kî vê gotina ha nake ya wî nake ya. Gotî tiştekî wek îxlasê mirov ji mirov re safî bihêlê weke mirov tena xwe bimînê baştir tune ye. Tu tena xwe bimînê tu zikir dikê ji bî Xwedê ye. Tu mêj dikê ji bî Xwedê ye. Nexasim mêja sibehê tu tena xwe li mal dikê ya tu li camiyê dikê kes te nabîne. Kes te nabîne tu Rebbê alemîn e. Bawer ke ew saeta sibehê ya eşayê mêja eşayê li ser munafiqan giran ev e. Roja digo sahabê kiram çûne camiyê got siba dihatin munafiq ne hazir in. Em di eşê dihatin munafiq dihatin nedihatin camiyê. Bes çima giran e bêje eşa sibê. Wekî dî mijî dihatin subhanallah. Belê mirov tena xwe bimînê gerçekten yanî dêlê ku îxlas ji mirov re bimînê. Fema yazalu şeytanu yumnihi fiha ev qewlekî dî ye İbnul Munzir Hazreti Bilal kurê Se'ed. Gotî inne recule, gotî mirov taetê ferdê dikê ji ferîda ku Xwedê Teala ferd kirî, weqet eda'a ma sewaha. Bêje ferdê dikê û ferda dî ji bîr dikê. Ferdekê dikê, ferda dî ji bîr dikê. Gotiye fema yezalu şeytanu yumnîhî fîha ve yuzeyyinu lehu. Allah Allah. Bi însan ferdê dikê lê ferdeke dî pê re heye. Bêje mêja xwe xweşik dibînê. Mêja xwe xweşik dibînê. Bi îro min çi mêj kir. Min çi xweşik xwend. Îro min çi ah, subhanallah insan olo qelbê xwe de ha. İxlas ne amel e. Ne amelê qelbe. Ne amel pê qebûl dibe. Tamam. Tişt nane di qelbe jî tu bikî amel pê xira dibe. Riyakarî çi ye? Di qelb de ne di qelb de ye. Di qelb de ye. Ew jî amel xira dike. Ana insan di qelbê xwe de di qelbê xwe de Talaqê bijîn bijîn bikevê nakevê nakevê çima dê ziman bî. Lê tiştê wek va nake emel di qelb de ye. Riyakarî dikevê qelb de û ixlas dikevê qelb de ye. Vê ew kî Bîlalê kurê Se'ed rehma Xwedê lê bî vê gotina ha nake gotiye ferdê dike ferda pê mezin ji bîr dike ew ferda ha nake gereke muraqebeta Xwedê Teala bike emelê xwe ji bî Xwedê bike kesî nekî ortaxê Xwedê Teala ji vê îbadeta ha re. Belê. İbnül Qayyim rehma Xwedê lê bê Kitêba Menazil Saîrîn Ehmed Xwedê lê bi şerha wê nakê de gotiye El îxlasu tesfiyetul emelî min kullî şewb. Şewb yani tiştê pîs. Emelê xwe safî kê tiştê ku mîsalekê bîn. Kî vir qeynaqçî heye? Qeynaqçî tune. Qeynaqçî çi dike qeynaqçî? Ne qeynaq dike. Piştê qeynaq dike çi dike? He? Aa, dirajê çakûç qeynaqê dike. Çi heye? Ha ew qala ew nakî pîslika ew pîslika. Hew bêjne şewb. Şewb ew pîslika ser qeynaqê ye. Got bimêne wê qeynaqê rakê. Ev jî ulema dibêjî ev pîslika ha, ev şewb ha nakê. Got qelb de hebê mala îxlasê xira dike. Subhanallah. İbnül Qayyim hav gotiye, gotiye mirov emelê xwe paqij ke ji vê qirê jihan. Belê. Yani tê bi neyta xwe re bimêne heta tu rast bikî. Mîsalekê. Mîsalekê meselen tu ketî cîkî de yekî got te go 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 ka ji me re fatîhekê bixwîne, ji me re duakî bike. Aleykum selam. Berî tu dua bikî û berî tu Quranê bixwînî divê ewil yek tu qelbê xwe tu biseknî tu bêjî tu qelbê xwe ev emela ji wî Xwedê ye. Kesî ji wî Xwedê ye. Heta ulema dibêje tiştekî ku mitêşênê tune wek neyta min. Bêje saetekê ez qelbê xwe vedimê heta ku ez neyta qelbê xwe rast dikim. Neyta qelb mirov rast kê pir zor e ha. Û nexasim bêje ku însan alem li wesfedanê bigerê û şohretê bigerê û bê ku van însanê fonoman bêjine wana kê yanî ne ji xwe dêrê ya ne ji xwe dêrê ya ney pir zehmet e ku însan biqulbênê. Ji Xwedê Teala re. Zû diqulbê riya şeytan, ê zû re vegere riya Xwedê Teala. Şeytan wê reşmê girê dê. Na lê vegerê. Ê tiştekî mirov neyta xwe rast bike, wek îxlasê zor tune, bi rastî jî. Ya wekî gotina alim muxlis çûne helakê, alim çûne helakê illa amil, amil çûne helakê illa însanê muxlis û muxlis jî gotiye di rewşa we nake halê wa zor e. Ruqiyet el-Abida gotiye çi ji ûle pîrekê salih e, gotiye bielmine fiqhê di îxlasê de. Sufyanê kurê Uyeyne gotiye Qale raculu min el-ulema Sufyanê Uyeyne gotiye yekî ji alima gotiye got hevan ha meqalayê kir subhanallah. Gotiye du tiştin ev sî sal şerê wan dikim. Subhanallah. Temayiya lapê alemê Yek. Û îxlasa emel ji Xwedê re. Got î sal, got sî salê min e, got şerê bi her du kat dikim. Ez bê gereka ez çavê xwe re berdibim lapê alemê, ez ji xwe re bişuxulim. Belê. Û ya dî ez neyta xwe ji Xwedê Teala rast dikim. Ana însan kare bê dinyayê bê zad û zewad ya şemî şibê na. Çi dike ji xwe re şixulê. Çima zalgê xwe dîke. Ev jî di emelê xwe xwe dîke. Emelê xwe dîke. Ji bo alemê neke, ji bo wesfadanê neke, ji bo alemê rehmet lê bavê te neke. Ewlêka muraqebeta Xwedê Teala Ezze we Cel bike. Îmamê Xezalî rehma Xwedê lê bê Ihya gotî çi? Xezalî di kitêba Meqasidul Mukellifîn Lem yekunil amelu bi geyri niyeti mufide aslen. Bi zaten amel bê neyt feyda wê tune ya. Yek. Li en yemseha li enne men yemsehu ra'sel yetîm. Ê go û bihîstê pêxember gotî însanê destê xwe ser serê zarokê yetîm re bê, bijê gunhî wî efû dibe. Bijî însanê go destê xwe ser serê zarokê yetîm re bê û qelbî wî rehm tê tune ya, wê çi şefaetê yetîm jê re bike? Gereke çi bê? Gereke ew feqîriya wî yetîmî li qelbî xê, dilî nerm bê, dilî nake merhemetê keviyê de, kiraskî jê re bikirê, heta ku dilî tenik bê, heta ku ev feqîrî hanake şefaetê jê re bike. Xezalî vê dibêje, Fekane wucudu zalike ke'edemihi. Feyuqalu l-ibade bi geyri niyetin batile. Îbadet bê neyt batil e. Bê neyt batil e. Belê. Ê şair dibêje, Qesîdek heye gotiye Ema ana amma ente fîhî metabu Bijî ma wext nehat ew tiştê got li ser tu tewbe kê Wa hel leke min ba'dil bî'adî îyabu Piştî got bimirê ma tê vegerê Teqeddet bikel a'maru fî geyrî ta'atin Bijî emrê te bihurî di ne ta'etê de Sîwa amelin terdahu ve huve serabu Tu emelekî digerê ne ji Xwedê re ya weke weke sîsê ya. Îza lem yekun lîllahî fi'luk xalisa, eger emelê te ne ji Xwedê re bê, wek hingivê paqij tu bihilênê, fekullu bîna'in qed beneyte xerabu, her xaniyê got ava kê temelê xirab a. Ana me got însanekî got xanîkî ava kê û xwediyê xanî li gorî xwedî xanî çi neke serî de xira kê. Xwedî Teala jî emelê got tu bikê ne ji wî Xwedê bê serê te xira kê. Felil emelî. Al-îxlasu şertun îza ata, şertê emel ku qebûl bê îxlas e. Ve qed wafeqethu sunnetun ve kitabu, ne gerek e îxlas tenya îxlas û gorî Quran û sunnetê bê. Ve qed sîne an kulli îbtîda'in ve keyfe za, mirov emelê xwe ji bîd'eta jî dûr ke, ve qed tebeqa al-afaqa minhu ebabu, heta ku ev emelê te bigihê qetî'a qezmanê hefta. Ezmanê hefta emelê te bigihê sehîfê milayketê kîram û mukerrem. Em ê vegerin du sê qisata di vê dersa îro de. Belê. Yeka dicin Pêxember aleyhi salatu weselam dibêje ya Resulallah ez hatime îmanê bi Xwedê bênim ez beyetê bi te dim. Anî soz û biryarê ji te re bidim ez te bişopînim di xweşî de û di nexweşî de. Di ferehî û tengayî de. Em rihê xwe di ber dînê Xwedê Teala bidin. Û rabû Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem qebûl kir, bey'etê qebûl kir. Di sewaşekê de te dît malê xenîmê heye. Kafir revîn muşrik roja Bedirê de mal erdê me. Devê wan man, şûrê wan man, mertalê wan man, zîvê wan man, xormê wan man. Pêxember got sehaba got ji xwe re bin. Elmû sira vî ê ereb hat. Pêxember got nekî bidine vî jî. Got ya Resulallah ma qey ez hatime tu mal bidî. Ez hatime tu xorma bidî. Pêxember aleyhi salatu weselam bêjê got tu ji bo çi de bey'et kirî tatî pey min xwe. Got ya Resulallah ez hatime cîhad bikim ji bo xatirê Xwedê bimirim. Got derbek li vir kevê li vir derkevê ez rih bispêrim bi Xwedê Teala. Got Pêxember aleyhi salatu weselam bêjê çavî hêstir kirina û gotiya aleyhi salatu weselam gotiya eger in tasdeqillahe yasduq tu bi Xwedê rast bî Xwedê Teala wî armancê te bi cî bîne. Got rokê di rojeya Uhudê de Pêxember aleyhi salatu weselam got li sehabî kiram geran hêrt ew însan miriya. Eyn we gotî li vir ket te ketiye. Subhanallah şehîd çûya. Belê. Abdullahê Abdullahê kurê kurê Cemûh. Abdullahê kurê Emrê kurê Cemûh. Bavê Cabira. Xwedê jê razî be. Got çû cîhadê. Berî ku here cîhadê digo mêja sibehê got ya Rabbî ku ez îro çime cîhadê roja Uhudê tu bikê ez vala venegirim ya Rabbî tu bikê ez rihê xwe îro ez diriya te de bidim ya Rabbî. Û Rabbî gote Cabir got îro min di xew de dîtiya îşev min di xew dîtiya ez sibeh herime cîhadê ez şehîd herim. Got heyata ji xwişkê te hebê û birayê te hebê hûn emanetê Xwedê bin, emanetê Xwedê Teala winda nabin. Û xwe çû xwe şişt û xwe kefen kir û xwe pe gotî miska xwe li xwe kir û got sefê ewil de sira ewil de sekinî huzûra Pêxember de aleyhi selatü weselam. Dawiya sewaşê de Cabir û Pêxember aleyhi selatü weselam lê geriyan û lê gera nedîtin. Elmuhim got hatin got dîtin got wî Abdullahê kurê Abdullahê kurê Emr kurê Cemûh got şehîd çûye. Heta berî got herê jî got seqet bû bilinkî bû û Pêxember got tê çi kê got ya Resûlullah ez hêvî me ez vê seqet bûna xwe herme cenetê. Ev hêviya armancî bû înşallah ez vê seqet bûna xwe herme cenetê ya Resûlullah. Ew e cîhada rast. Cihada ji bo Xwedê bû. Cihada ku mirov Medîna Munewwer de û kafir, kaf, muşrikê Ereba êrîşê wan bikin. Ew cihada rast bû. Belê. Elmuhim meta wî nake hat. Meta Cabir xwe Ebdullahê kurê Emrê kurê Cemû hate cem Pêxember aleyhi salatu weselam got digirî got ya Resûlallah got ma birê min di cennetê de em sebrê bikişînin yan birê min çû cehenemê em ser bigirîn. Pîreke bi aqil e. Ku Pêxember gotî de Ma tu dîn bûyî yan tu xwe dîn kiriya? Eyn gorê gotî de û înneha la cînanun kesîra got wela cennetê Xwedê Teala pir in. Wellahî Ebdullahê kurê Cemûh bavê Cabir got cenneta en ya bilind Firdews û ketî îro ketî de. Subhanallah. Got pêxember got la edrî ya Resulallah Got pêxember gotiye Wellezî nefse Muhammed biyedî got Xwedayê got ruhê Muhammed distî wî de. Got Xwedê Teala Ezze we Cel birê te re ştexilî bê tercûman. Ji Rabbê alemê ji birê te. Subhanallah. Gotiye de ka çi dixwaze ji min? Got ya Rabbî got min vegerê dunyayê ez caka de şehîd herim. Got pê Xwedê Teala gotiye de got kes vegerayê dunyayê Got ya Rabbî got ez venagerim got ji pêxember re bêje û ji xwişka min re bêje û ji dayê min bêje em sax in cenetê de em dixwin vedixwin îd ew ayeta nazil bû wela tehsebenne ellezîne qutilû fî sebîlillâhi emwâten bel ehyâ'un inde rabbihim yurzaqûn hesêb neke ya hebîbê min kesê ku diriya Xwedê Teala şehîd çin diriya Xwedê Teala ji bî Xwedê û pêxemberî şehîd çin mirîne ne mirîne cenetê dixwin û vedixwin belê Ebî Bekr Cella got kane nûrî Nûrî ji ulemayên salih e. Got tiştek dît ne di riya Xwedê Teala de aciz dibû û û digot alemê çi hûn werê dikin. Got rokê got kete gemîkê de. Got nihêrt ev gemiya hanakê sî vazo tijî îçke tê de ye, xemr tê de ye. Em bê eraq tê de ye subhanallah. Û got ê qeptanê gemiyê got ma ev çi ye? Got ma îşê te çi ye? Got Xwedê kê ev çi ye? Got wellahî tu sofîkî pir îşk î. Gote Hezretê Îmamê Nûrî. Got inneke sofîyun kesîrul fuzûl. Got însanekî tu fuzûlî pir sad kê. Got ev xemra ji xelîfê Mu'tadidê ye. Mu'tadid xelîfekî fasiq bû. Belê. Got ka darekî bidine min. Weqal gote xizmetê xwe, xizmetkarê xwe Nûrî gotî de got darên bide min. Got raşte dar got bi wan ket wa vazwa. Ê xelîfe ya got şikenan. Got 29 heb şikand giha ê dawî neşikenan. Neşikenan. Alem dîn bû wê te bikujin. El min got girê dan kirine kelepçe eyniş xelîfe re. Xelîfe çi gotiyê? Gotî de Got men ente weyluk. Got zê xweliyê li te kim ma tu kî? Ha. Got ez muhtesib im. Got ez jî ez jî xelîfê Xwedê Teala ma. Got kî kî dikirî xelîfê Xwedê Teala Ezze we Cel? Got yê got dikirî xelîfê dunyayê. Got dikirî îmam. Got xelîfe dê nekir. Serê xwe tewand û gotî de Wa ma hemeleke ala fi'lî. Got çima te werê 29 heb vazo tu jî îçike te şkenandin. Got dilêm te şewitî tu agirê cehennemê bişewitî. Ez naxwazim bişewitî. Gotê te 29 heb rija çima te ev nerija. Te ev te nehişt. Got wellahî got xitêm 29 heb şkenand û şeytan şeytan ji me re got got ha werê ha bişkenê ya. Wek mêraba. Got yê dawî zikha wê got ez got bişkinim ji Xwedê re ya. Ji bo şeytanek û nakim neşkenand. Subhanallah. Felemma wasaltu hada den gav vî ve cerê hevaz got neşkenand. Got ez am ji Xwedê ya. Rabû got xelîfe got Xwedê ew efû kir ji wî xatirê vê gotina hanakê. Subhanallah. Got tecih got yek hebû digotinê Se'dûn el-Mecnûn yekî dîn bû. Etayê Selemî Qala Eta û Selemî got baran li Besrayê nehat ku bi derketina dawa baranê. Ku rabû me dît ew ê dîn Se'd binê dîn li çolê ye. Wextê ez dîtim ku gotim ya Etayê Selemî ku got xêr e ku nê herine ku derê ku em herin baranê bixwazin. Ku nê herin baranê bixwazin got dilê we li erdê ye dilê we li ezmana ye. Got dilê we bi erdê ve ye em ezmana ve ye. Belê. Wala dilê me bi ezmana ve ye. Ba Xwedê Teala ye. Dilê min Xwedê Teala hîva min ji Xwedê Teala re ye. Ne temayiya dinyayê. Gotî çê got la tehrec. Got heşa qeşmeriya nek. Vê dît min jî alimekî mezin. Qeşmeriya nek. Got Xwedê Teala hîle lê nabê tu dibînê ha. Darwal min neke. Got wellahî weke min ji te re gotî Se'dûn. Got ev gotina rast e. Got rabû Se'dûn got serê xwe rakir ezman. Got ya Rabbî ez sund xwe bi meznahiya te tu baranê bişînî. Got Rabbê alemê derhal de baran şiyand. Hê cihê xwe derneketin. Gotina wî nexê ji bo xwe dawa îxlasê. Rabia Edewî dawî de got ez ketime gemîkê de got xortek me re hebû got serê xwe ranit kir ji îbadetê sicûdê. Got bak hat firtonek hat nava behrê denîzê de got min got ey xortê hanakê got ka ji me re dua bike belkî Xwedê Teala duayê te qebûl kê vê belayê ser me rakê. Got wî xortê ha cihê lê hat got serê xwe rakir û destê xwe werê kir ji bayê re. Got subhan ew bay sekinî. Sankî ji xwe ew behr bûwe zeyt, yağ. Ku min jê re got, Qale fequltu lehu, ku min got bi heqê Xwedê kê ku ev keramet te bi çi stand, halo te emrê bayê kir sekinî, bi çi ewî te sekinand? Got, Nehnu ebîdun terekna lehu ma nurîd. Got em ebdê Xwedê Teala ne. Tiştê ku em dixwazin, got em nakin ji bo Xwedê. Yanî em îstekê xwe naxwazin. Em tiştekî ji dinyayê naxwazin. Em giş dixine Xwedê Teala çi dixwazin me wê kin. Fetereke lena ma yurîd. Û tiştê xwe me dixwast me me nekir ji bî Xwedê, tiştê Xwedê Teala ji dixwast nekir ji bî xatirê me. Yanî xezeb tê de hebû Xwedê Teala de xatirê wî nake Rabbê alemî ev bela defe kir. Dawî de meyvê îxlasê çi ne? Îxlas sebeb yek jê emel qebûl bî. Xêra îxlasê emel qebûl bî. Eva yek. Nib îxlas ev dîbişkê gotina me dawî ye. Nib îxlasê bê emel qebûl nabe. Ya duwa. El îxlas merdewanê te bilind kê ba Xwedê Teala. Çiqat tu rast bê di mêja sibehê de, di taetê de, di zikrê de, di êvarê de, di eşayê de, di muxribê de, çiqat rast bê merdewana te bilind e. Bê zanibe. Îxlas mertaleke di navbeyna te û şeytan de. Çima? Şeytan gote Xwedê Teala çi ye? Ve izzeteke le'uyenhum illa ecmaîn illa ibadeke minhum Çi? Muxlisîn. Got ez ê ez ê helê îman negiş ji rê bim illa ê muxlis. Îxlas mertaleke di navbeyna te şeytan de. A te werê kiriye. Subhanallah. Îxlas dihêlê ummet muzaffer bê. Îxlas dihêlê qelbê însan paqij bê. Îxlas dihêlê ku însan hidayet bê. Îxlas dihêlê însan bênayî fera bê û ji danî rehet bê. Îxlas bereketa emelî wî heye û rizqî fera. Xwedî Teala Ezze we Cel destê me bigire bê neriya îxlasê. Xwedî Teala Ezze we Cel bi reşma me bigire bê neriya rastiyê. Xwedî Teala Ezze we Cel îxlas dike sebeb ku duayê me qebûl bî. Xwedî Teala Ezze we Cel bi kerem û efû îhsana xwe bi me re bike. Em riya îxlasê bernedin. Xwedî Teala hefza me ji riyakariyê bike, ji gosterîşê bike. Rabbena teqebbel minna inneke entes semî'ul elîm ve tub aleyna inneke entet tewwabur rehîm.